Artêş û hikûmeta Tirkiyeyê çalakiyên xwe li dijî Kurdên Bakurê Kurdistanê zêde dikin. Di nava bêdengiya amûrên medyayî de li Çiyayê Herekolê yê Bakurê Kurdistanê helîkopterên Artêşa Tirkiyeyê goristana gerîlayên PKK bi hejmarek êrişan bombebaran kirin. Ajansa dehaya nûçeyan ragihand ku duh didemijmêrên êvarî de li navçeya Berwerî ya Şertê. Firokeyên Tirkiyeyê operasyonên xwe li dijî goristana gerîlayên PKK ya li Çiyayê Herekolê dest pê kirin û ziyan hîn nediyarin. Li navçeya Hezexê ya Şirnexê jî hêzên polîsan yên Tirkiyeyê kolan û malên sivîlan gulebaran kirin û ciwanek kuştin. Ji derên meydanî jî navçeya Hezexê ya Şirnexê ragihandin ku di şeva borî de derdora demijmêr şazdan. Polîsên Tirkiyeyê bi wesaîtên leşkerî kolanê navçeyê gulebaran kirin û di encamê de ciwanekî sivîl ku temenê wî 20 salî ye jiyana xwe ji dest da. Her wisa û ji ber dorpêça polîsan li ser navçeyê, welatiya nikaribûn cenazeyê wî qurbanî veşêrin. Ji aliyekî din ve li navçeya Farqînê ya Amedê pevçûn û qedexe dikevin roja duwazdehemîn de. Rêxistinên mafê mirovan li ser binpêkirinên ku li Farqîna Amedê çêdibin ragihandin ku taniha bêtirî 10 sivîl hatine kuştin û mafên 14,000 kesan dibin gefên çekandê ye. Her wisa şaxê Amedê yê komeleya mafê mirovan ayhid, nûneritiya Amedê ya mafê mirovan û odeya bijîşkên Amedê doh didaxuyaniyeke hevveş de li Amedê binpêkirinên Artêşa Tirkiyeyê li dijî welatiyan eşkere kirin. Di daxuyaniya rêxistinê mirovahiyê de hat ragihandin ku sivîlên Farqîna Amedê ev 12 rojên ji ber şer tîv birçî hatine hiştin û rewşa waniya tendirustiyê di metirsiyê de ye. Di nava operasyonên girtinê yên ewlehiya Tirkiyeyê derheqê wan de. Ji aliyekî din ve li navçeya Slûpî ya Şirnexê bi hezaran welatî ji bo şermezarkirina êrişên hikûmetê li ser Farqîna Amedê derketin kolanan. Li ew jî rastî êrişên ewlekariya Tirkiyeyê hatin û hinek ji wan birîndar ketin. Di heman demê de li Nisêbînê jî ya girêdayî Mêrdînê bi sedan welatiyê navçeyê tevî hin parlamenterên hedefe ji bo dorpêça li ser taxên Farqînê dest bi meşiyê kirin. Hîn jêderên taybet ji Nisêbînê dane zanîn ku polîsên Tirkiyeyê êrişî vê çalakiyê kirin û gule li xwepêşandanan reşandin û di encamê de welatiyek birîndar bû û piştî vê yekê derketina derve li hemî taxê Nisêbînê jî hate qedexe kirin. Tê zanîn ku piştî encamên hilbijartinên perlemanî yên Tirkiyeyê operasyonên Artêşa Tirkiyeyê li dijî navçeyên Kurdan li Bakurê Kurdistanê zêde bûne û taniha tîmên ewlehiyê gelek binpêkirin derheqê sivîlên Kurd de pêkanîne.